Bêdê em ji bo tundiya li ser jinê kom bîne. Va roja em behsa qeyûma dikin. Carek dî mijara Kurda qeyûm in û rojeva Kurda û Tirkiyê giştî bi qeyûma re mijîl dikin. Ji aliyekî jî dibêjin çima gelo partiya DEMê dema behsa qeyûma dike dibêje ev ne tenê yek alî ye weke tundî li ser gelekî. Çima em dibêjin ev ne tenê zilmek ji bo gelê Kurd e, bi taybetî zilmek e ji bo jinên Kurd jî. Wey malî nawazê çawa bikim Xew vî dilî li min li min Xew vî dilî. Feleke por spîye 40 bisk û 40 gezîye ew gul e nergiz e sosin e beybûn e hêvî ye û hebûn e. Evîn e gava stranê dibêjin o yarê birîn e gava mirov dibêjin o yadê. Ez nejin malê teme ne namus û kolê teme ne bêcar û bêxwedî me jin jiyan azadî me. Ez îştarim înana me. Ez nejin malê teme ne namus û kolê teme ne bêcar û bêxwedî me jin jiyan azadî me. Xwedî me jin jiyan azadî me. Ax û jiyan ez ruheme hem navê ji ber min e berxwedanî karê min e Kurdistan jî warê min e. غدنا هر گوب هر ساعت شهر گیرت مال مده همه همبر حواله ده به هر دیکی Ya de nav jî vêde ev ji Kurda navê vejîna hevalê Dibistanê bû hêj piçûk malbatê çolatê pêşket های هوا تکی داره ها گهاند به li ser înternetê me hawdî dît. Çayê Tamam gelek keyf xwe hatime Astrabî. Hes nehatim ez çûm navenda ziman û çand û huner Ayşe Dedim qursa sazî hebî, qursa gîtarê hebî, qursa zimanê Kurdî hebî, qursa şanoyê hebî. û قولیگی پپسی دنه بجه و پرتوگانی اوش مکه به. بله خب دیگه چه تا به من سیفتی به سبب لینا دو مقابل بزن نکریم بیامان بکنم بعد از سرمداری سرخواه شب بده. Gerçekten. Piştişkestî birê xwe re dike. Xwedê bela xwe te înşallah. Ey çû dixtor çi keça min. Ji ber zarok wer vekiriye demçî me veke zarok keçik yan jî kurê keç. Jiyan azadî me. Jin jiyan azadî me.